Te ka em xêrhatina Xudan di nav me de bikin dildarên min. Dostê min, gelekî şabûneke mezin e ku em li vê derê bicivin îro. Di vê rewşa xweş de, di baweriyê de û ew mirovên ku li me temaşe dikin, Hûn dikarin mala xwe, oda xwe hûn biguherîn û bikin odak an jî hûn bikin dêrek ji Xudan re û wê Xweda hezkirina xwe di dilê we de birjînê. Ez ê îro biaxifisim ser wan bûyerên ku ne gerek e yê bawermend pê re bê. Bûyerên ku heger tu pê re bûyî tê qezenciya xwe tê tê winda bikê û kitêba pîroz dibêjê ê ku dibêjê qey ew sekiniye li ser xizmetekê de gerek hayê wî ji xwe hebê ku ti gunehê nekê û dijmin her tim digerê ji bo ku me daqurtînê. Têbê xwe bikin ser peyxama Yohena beşa sisiya û ayeta 11. Û li vê derê ê got axifê ew Xudan Îsa ye û wî ev gotin ragihandin. Eva ye ez zû têm bona ku tu kes taca te ji te negire, biya ku tu xwediyê bi hijdîn pê bigire. Xudan Îsa çi li vir dibêje? Ew wîna ragihandinek ji me re neşiyand ku ew ê bêrî. Lê hatina Îsa ya di duwemîn ji me re heye. Di roja qiyametê de ew gerek dibe ku zû werê. Ez dixwazim ku ragihandinekê bidim mirovan ew ên ku winda bûne di gunehê de, ew mirovên ku her tim gunehê dikin û heger wisa man ew ê na heya bê dawiyê bişkihin wê bikevin, vê bisekinînin, dûrî vê ketinê bikevin. Îsa li vê derê ji me re dibêje, Xwe bigire, ez ê zû bêm. Mirovin hene dibên qey ku Xwedê kalek e û nizanê bê çi dibêjê. Na, Xwedê tije ji dilovaniyê. Ew hêrsa xwe tê de dom dike. Biryara xwe ya dawî û hukmê xwe yê dawî ew ê di wê kortala a ku dawiya wê tune ye wê di wir de bê. Lewma Xweda dibêjê gereka hayê we ji we hebe. Xwe bigire ez zû têm. Lewma gereke ez çi bikim? Em xwe bi yê ku li ba me heye bi hêz em xwe pê bigirin. Xweda dixwaze ku te yê ku daye te xwe xwe pê bigirî. Kesek nikare xwe bi tiştekî bigire. Tenê ê ku ew ji cem Xwedên tên. Ê ku ji cem xelkê ji me re tên qet tu fêda wê ji me re tune ye. Û şîreta ya ku herî hêja a ku mirov didê me tu hêza wê tune ye. Da ku me ji astengiya biparêzê. Dibe ku em xwe dûrî tiştna bikin lê hêza dojehê xafkek ji me re veda qet nikare xwe ji ber bidê alî. Pîroz Butros got çi? Got qey ew dikare xwe dûrî şaştiyê bike. Xudan got, Butros bibîse Iblîs xwestiye ku we Belav bike wek genim. Îsa got, Min ji bo te dua kir, ne gerek e ku tu xemê bixwî. Ez dikarim ku li xwe bigerim. Tu dikarî berî ku dîk bankê sê cara tê min înkar kî. Û Butros ew înkar kir. Gelek cara wî înkar kir. Şîreta mirovê xwezayî dibe ku ji me re bê diyarkirin lê hêza wê tune ye ku hêza şerxwaz bişkînê. Çi ye tiştê ku gerek tu xwe pê bigirê? Tiştê ku tu ji Xwedan pê hesiya di gotina wî pîroz de. Dema ku Xwedan bi te dirabê, bibîse. Bijîşk Suarez ew rojê hanê te weaz dikir, ew wek ku tu pêxemberekî Xwedan bû tu ji me re diaxifî. Na, ne wisa, ne wek ku ez pêxember im. Ez bi rastî wek pêxemberekî axifîm, lê Xwedan ew bi jiyana te re diaxifî. An te pirtûk dixwend û pirtûk bi dilê te re axifî. Ev dengê Xweda bû. Lewma xwe bi wê bigire qenc. Ji ber ku gotina ku Xwedê didê te, Hemû hêza wê heye ku jiyana te biparêzê û te bi dûrî êş xerxwaz biparêzê. Heger te qenc xwe bi wê gotinê negirt û heke te jiyana xwe li gor wêna derbas nekir û te parast, dijmin ewîna berê xefk ji te re daniya û dema ku te bêjî heke kêmtir hebê, na, ez tenê dixwazim bibînim ka heke dibe ku ez xwe dûrî wê bikevim, ev xefka Îblîs e. Qenc bibîsin dildarên min. Îsa dibêje, Bi hijdîn bigirin, ez zû têm. Di peyxama Yohana de beşa sisiyan û ayeta 11, Eva ye ez zû têm. Bona ku tu kes taca te ji te negire biya ku tu xwediyê bi hijdîn pê bigire. Soza ku Xwedan daye te, taca ku daye te, taca te ew diyariya te ye. Ew ê rûmetê bidê te. Bi ser ku dibe ku te gelek fêm nekiriye, ew ji ber ku tu gelekî dûrî Xwedan dimînî, tu nikarî ku rûmeta Xwedan bibînî. Lê ya ku te fêm kir, ew zêdeyê zêdetir e ji yê ku tu fêm bikî. Di wê ragihandinê de ew hemû tiştê ê ku tu bi hewceyî wê tê de heye. Lewma bisekine li ser wê ragihandinê. Dest pê bike ku tu bi ser wê bingehê tu pê rabê û tê bi ser kevê bi navê Xudan Îsa. Emanetê qenc bi navgêniya Ruhê Pîroz yê ku di me de dimîne biparêze. Gelek Ruhê Pîroz tune ne. Ruhekî Pîroz tenê heye û ew parçek ji talûtê ye. Dema ku ez Xudan qebûl dikim, di wê demê de em xelas dibin û di wê demê de em dibin endamek ji bedena Îsa Mesîh. Ez nizanim kîja endam im ez di wê bedenê de. Ez çav im, ez an ez dest im. Ti endamekî û bi ser ku gelek ji me hene em tev di endam in di eynî bedenê de. Em vaftîz bûn bi eynî Ruhê Pîroz û li vê derê Pawlos dibêjê, Emanetê qenc bi navgêniya Ruhê Pîroz yê ku di me de dimîne biparêze. Xwedê tiştekî qenc kiriye te de di wê roja ku bawerî da te, Xudan Xwedê li te nerî û heta ku te tiştek di xwe de nedît. Tu gelekî tevlîhev bûbû ji bi wan tiştê ê xerab di vê jiyanê de. Damîrê te tije bû ji xerabiyê, destê te gemar bû. Bijîşk Suarez, Ti fikr li cem min tune ye çawa Xwedê dikarê ku ruh nimeta xwe bi ser min de birjînê. Wek ku hûn dizanin, da ku navê Xweda bilind bibe ew ê nimet li ser we de rijand. Ji ber ku dema jiyana we pîroz kir, ew ê ji hêza xerab we dûr kir. Hewce tune ku hûn bitirsin, li paş Xwedê herin û Xweda wê jiyana we bişidînê. Ew dikarin ku werin û we bilerizîn wek ku dixwazin û ew tev de bi hev re dicivin û ew planan didênin da ku karekî bikin û werin jiyana wê mirovî bixapînin. Metirsin, Xwedê berê Qenciyek ji me re daniye û ew bi ser zêdetir e ji ya ku em bi hewceyî wê ne di vê jiyanê de. Heyza wê heye ku me şefa bike ji hemû nexweşiyê me bike lê ew berpirsyara me ye îro çi ye ya ku li vê derê dibêjê, Emanetê qenc bi navgîniya Ruhê Pîroz yê ku di me de dimîne biparêze. Qenc bibîsin dildarên min. Emanetê qenc biparêze, bi Ruhê Pîroz yê ku di me de dimîne biparêze. Zehmet e ku tu bisekinî, bi Xwedan re biaxifa, Ya Xwedê, ez bi hewceyî Rihê Pîroz im, ê ku di min de disekinê, da rêberiya min bike di pirtûkên pîroz bê û ew ê rêberiyê bike. Di rojeke safî de tu ê kitêba pîroz bigirî. Ya Xwedayê min, qet min ev parça henê nedîtibû. Tê bibî sê ku birayek beqrewana xwe didê. Ew çawa bû? Xudan bi dilê wî re axifî. Bi riya Rihê Pîroz, bi navgêniya rêberiya ku Xudan di kitêba pîroz de da te. Heke te emanet qenc neparast a ku Xudan dayê te, tê bihêlê ku ji destê te birevê. Hinek wê wêna bistînê û heke tiştê ku ê te ne standin, ma wê çi ji te re bimînê? Qet tiştek ji te re namînê. Bi qenc wê tiştê ku ê te ne qenc pê bikira. Hinek hene vê dibêjin, Ez gunehkar im û ez mirovekî ku xemgîn im û ez winda me. Na! Qet vêya nebêje. Hemû ew kesê ê ku Încîla Îsa fêm kirin ew mirov in ku gelekî bi qîmet in li ber Xwedê. Kesek tune ye yek ji yê dî meztir û tu ji kesekî dî Ne girîngtir î, tu gihiştiya Îsa Mesîh, tu anha endamekî di bedena Îsa de û Îsa li vê derê diaxife bi endamên bedena xwe re. Îsa dibêje ez serek im. Di Încîla Meta de hûn xweya erdê ne. Dostno, ji bo ku em vê dinyayê mehfeze bikin ji gemarê û ji xerabiyê Xwedan ewlê bi we dike. Lewma ew awaya ku tu pê rabê, awaya ku tu pê bifikirî, Awaya ku tu bi bersîvê bidê ser tiştê ku mirov dibêjin, awaya ku tu di jiyanê de bi kar dikê, ew tişt in ku Xweda pê kar dikê da ku gotina wî tu belav bikê di nav hermû mirova de. Lewma tu xwe erdê yî. Kitêba Pîroz dibêjê, Ewle be heya mirinê û ez ê taca jiyanê bidime te. Tu beqrewaneke ne qenc didê ji ber ku tu xwe erdê yî. Li wê derê ciyê ku tu di karê xwe de yî, awaya ku tu Bûyeran pê dirabê. Ew dixwazin ku cilikê ji bin te bikişînin û tu dibînî. Ew nikarin ku wisa bikin. Ez ê Xwedan im. Ma tu qet tiştekî nakî? Min berê kir. Min jiyana xwe da Îsa û ez ê jiyana wî mirovî pîroz bikim. Metirsin dildarên min, heger hûn bi Îsa re bin metirsin. Ew ê we biparêzê û wê di jiyana we de bê her tim. Lê aniha dildarno, de ka em bibîsin Încîla Metta beşa 50 û ayeta 13 çi ji me re dibêje. Ê erdê hûn in, lê belê ger xwê tama xwe winda bike, dê mirov çawa tama xwê bide wê? Êdî dê qenciya wê bi tu tiştekî re nebe, ji bilî ku bavêjin derve û di bin lingên mirovan de bête pelixandin. Rê mede gunehê, derew an kîjan şehwetê ku te bi gemar bikê, Tu yê bedena xwe qirêj bikê. Dê qenciya te ji te re tiştekî re tune bê. Tu çi bikê? Heger xwê li ba te hebê û tama wê tune bê, ma ew çi xwarina a ku wê bê tam bê ku te ji min re hazir kiribê? Lê ew zêdetir ji wê xwê min bi kar anî, ev xwê tiştekî nake, tama wê tune ye. Naxwe ka bihêle ku em bavêjin derve. Birayê min ê hêja, ev ve ya ku wê jiyana te wisa bê, heger tu xwe bi gotinê ve girê neda, a ku Xudan daye te, Xwedê emanetek kiriye nav destê te de û Xwedê wê pîroziyê didê te, ji ber ku Xwedê dixwaze ku jiyana te pîroz bê, bi serkeftî bê. Xwedê dixwaze ku te tiştê ku ji te re dibêje pê bibîsî û tu bawer bikê pê û ew ê jiyana te pîroz bikê. Rê bide min ku ez bi te re dua bikim dildaro ya Xudan. Spas ji te re. Spas gelekî ji te re. Tu gelekî newaze yî. Tu gelekî newaze yî hey bav. Tu axifî di dilê me de. Te dest da dilê her mirovekî yê ku bi hewceyî te ne. Hey bavo, anha tu li vê derê ne, em di hebûna te de ne ya Xwedayê min. Ew hazir in ku serkevin di cengê xwe de. Xwedayê min, ez ewle me hey bavo ku te bersîva qîrîna dilên wa dikê. Hinek dibêjin hey bavê min ez dibe ku ez ketibim û bi rastî ez ketime me azad bike. Ya Xwedan were bi agirê xwe anha û van fikra teva bişewitîne. Were û van şehweta ê êş îblîs wana bişewitîne. Were wa bi ava xwe yî paqij û a pîroz wana bişo. Ya Xudan were û va dilê hêja paqij bike. Hey bavo ez ji te rica dikim wan mirova pîroz bike. Ew ê ku bi hewceyî dilovaniya te ne û ez ewle me ku tê wisa bike hey Xudan amîn. Rûmetê bidin Xweda, Xudan hêja ye. Anha ez dixwazim ji bo wan kesê ê ku astengî di hundirê wa de heye ez dua bikim. Bijîşk Suarez, Tiştê ku ez pê dihesim ew ne nalînek ne êşeke bedenî ye. Xemgîniyek bi min re heye, tiştek bi min re çêbûye ez ne qenc im, ez ne ez im. Ez pê dihesim ku Ez gelekî şikestî me. Ez ne bi rengekî qenc di jiyana xwe de bi kar dikim. Heger ev bê tiştê ku tu di vê demê de pê dihesê ev êşekeke mezin e di rawanê te de. Ma tu dixwazî ku Xweda anha te azad bikê û şabûna te li te vegerînê. Wê demê tê karî bê ku aştiya fikrê xwe bistînê û tu biryaran bistînê û tê di her rewşê de tê ê ku serkeftî bê. Hemû yên ku bi vî tiştî dihesin Ez rica dikim ser lingê xwe bisekim û ez ê ji we re dua bikim. Qet fedî meke. Îblîs gerek e bin linga de bê û ew ê bêjê, Nesekine! Her yek wê te bibînê. Bihêle ku tev de min bibînin ji ber ku Xweda wê di jiyana min de di vê demê de bike. Ya Xudan, ez dua dikim bi navê Xudan Îsa ji bo hemû yên ku bi me re ne aniha û yê ku li me temaşe dikin an li me dibîsin. Bi me re tevlî me bibin di duayê de ya Xudan, em di hebûna te de disekinin û em dua dikin da ku tu wan mirova te alîkariya wa bikê da serkevin. Îblîs gelek tiştê xerab di jiyana wa de kir. Hey Xudan! Mirov dikevin di wê koncala xemgîniyê de, ew koncala hêrsê de ye. Jiyana wana her manê winda dike ya Xudan ew îblîs e. Te bi hêzeke mezin bi me re axifî û ez ji te dixwazim ku tu wan mirova azad bikî ji vê koncala ku ketinê de. We azad bike ya Xudan ji vê êşê ya Xudan. We azad bike ji vê xemgîniya mezin ya ku pê dihesin. Şabûna wa li wa vegerîne. Ez dizanim ku tê wisa bikê. Ya Xudan we şefa bike ji hemû Êşa bedenê bi navê Xwedan Îsa. Ez ê di vê demê de ew reydariya rewanî a goya te daye min ya Xwedan, da ku ez pîroziyê bidim her mirovekî ji wan mirova û ev ji bo bilindahiya te ye. Û ez wek xebatkarekî ji gotina Xwedê re ez ji her rewanekê re diaxifim, her rewaneke nexweşiyê, hey Îblîs, Tu yê ku te hêrs dikê jiyana wan mirov û tu dihêlê ku bi xemgîniyê bihesin te şabûna wan diziya. Ew dibêjin, ew di fikrên neqenc diaxifin di jiyana xwe de û dixwazin ku tiştekî dîl di jiyana xwe de bikin. Ez berdidim te di jiyana wa derkeve aniha ez ji te re dibêjim ji jiyana wa derkeve bi navê Xwedan Îsa. Dûr here. Ez wan azad berdidim aniha û ev tev de bi hêza Xwedan Îsa. De ka em bilindahiyê bidin navê Xudan Îsa. Ez ewle me go ev xemgînî tev di anha çû ji jiyana we. Ez ewle me go hûn anha pê dihesin ew ewra tarî tev de çû qet venagerê bi navê Xudan Îsa. Çend ji we dildarên min dikarê ku beqrewaniyê bidê ku tiştekî kûr di hundirê we de hat guhertin. Spasiyê bidin Xudan û rûmetê bidinê ser hemû karên wî pîroz. De ka em herin parçê pirs û bersîva dildarno. Ma ez dikarim lanetê bînim ser jiyana xwe di riya tiştekî re? Li wê derê mirovin hene ew ne ê Xwedan in heta niha. Lê hege ew hîn ew ê Xwedan bin jî lê qet mafê xwe nizanin. Ew mirovên ku sihr û benda dikin ew tiştna hêz bi hêz dikin û ew tiştekî taybet didin wan mirovê ê ku ê wan e ew ne gelekî bi hêz in. Ez bi rengekî rawanî diaxifim. Ez dibêjim ew hêza wê ser wa heye. Dema ku mirov bi Xwedê re dimeşê ku tiştek ji van sihr û bendadan me Dibe ku têkevin bin êrîşeke Îblîs de, lê hêza Xudan di jiyana me de bi kar tînê, hêzan wan dişkînê. Lewma bi vî rengî gerek e em derbas bibin, bi Xweda re bisekinin û Îblîs wê her tim bin lingê we de bê. Ya Xudan em di hebûna te de li vê demê de disekinin, bi rewaneke tije ji şabûnê. Ya Xweda! Rewana min xwe çe dike di hundirê min de ji ber ku te bi milyona pîroz dike di vî bajarê de çavê mirova veke da bibînin ku mafên way taybet di hundirê te de hene. Ew dikarin ku bi zêdebûn pîroz bibin bi te re û ew ê îblîs bin dest bikin. Hey bavê min xweşewîst gelek hene ji mirova ê ku pîroziyên te distînin û em tev de dikarin bêjin ev karê Xudan e. Û aniha ya Xudan, were û şefa bike, were û azadiyê bide, were û guhertinê bike, were û guhertinê jiyana wa bike, hey bavo, were û bihêle ku ew jin û mêr bihêlin ku bibin mirov in, bi rastî mirovine pîroz bin û ez ê baweriya xwe bi baweriya wan mirovan re bikim yek da ku pîroz bibin. Bihêle ku em rawanê xwe hêza xwe yî rawanî bikin yek bi navê Xudan Îsa. Hemû hêza Îblîs ez dişkînim, a ku jiyana we bin dest dike û zewaca û êrîşî zewaca we dike û nahêle ku hûn dewlemend bin. Ez ji te re dibêjim hey Îblîs jiyana wan mirova bi navê Xwedan Îsa berde.